Selam û rêz ji bo hemû temaşevanên me ê ku me temaşe dikin. Em demekî saet û demên gelek pîroz de derbas dibin. Du cejnên pîroz salê de di ola Îslamê de cejna Remezanê û cejna Qurbanê. Vê gavê em ketine saeta ku demên ku cejna Qurbanê dest pê kiriye. Belê şerjêkirina Qurbanê pirsa we şerjê gelo ferz e gelo ferz e an na? Yanî kîjan mezheban de ferz e? Ola Îslamê ne ku ne ku ser mezheba re vê gavê dimeşe di alema Îslamê cîhana Îslamê a sunnî de çar mezheb vê gavê henin. Mezhebê Îmamê Ezem Ew ê ku debara wî dibe hewcê dewlemend e ne xezan e, wacib e, ferz e, hewce ye ku bide. Mezhebê Şafî de ê ku li ser xwe ferz nekiribe, mezhebê Şafî de ku xelqê me bi piranî pê ve girêdayî, eger li ser xwe ferz nekiribe, nezir nekiribe, sunet e. Ê ku debara wan dibe, qurbanekî bistîne, kêmasiyên wî tune bin. Sunet e, sunet e ku qurbanê bide. Heke ku li ser xwe ew ew jî ewa hema heman demî de li ser ferz nabe. Cana dibên waye çêlek heywana xwe belî kiriye, golikê cangê xwe belî kiriye, kifş kiriye, miya xwe kifş kiriye, ferz bûye tiştekî ewa bê bê vîn û îrade tu tiştekî hukmek sunet derbasê ferzê nabe. Ev ya rast rast xelqê me bira baş zanibe bê daxwaza xwediyê qurbanê, qurban ferz nabe. Heke ku gotibe vî heywana hanê mezhebê Şafiî da jî, mezhebê Îmamê Ezem da jî ku ser xwe nezir kiriye, ferz kiriye, evî heywana hanê got bê ew kirin, heywana wî kifş e, roja wî ya ku tê jê kirin kifş e û li kîja beş însanî, kîja cure însanî tê dan ew jî belî ne, bi nav in. Ku misteheqê ku zekatê dixwin ê ku sedeqe li wan diçe bi tenê dide wan, aviya li ser wî ferz kiriye. Lê welatê me de evî qurbana ha ez ê qurbanek bidim, heywan ne diyar e, roja wî ne diyar e, ewa wî ne diyar e, kîja kesî tê dan, bê ser û ber hemû der û cîranê xwe wê bê belakirin, eviya nezir nebûye, viya ferz nene. Gora mezhebê Şafiî eviya sunet e. Mezhebê Îmamê Ezem de qurban ne sunet wacib e. Mezhebê Îmamê Ezem da wacib e. Demekî bi giştî hinek mezheba da wacib, hinek mezheba da sunet. Dema ku nezir li ser xwe ferz bike ew jî wacib tê hesibandin, hewce ye bê dan. Goştê qurbanê pêxember dema ku qurban daye ji bo ku sunetekî pêxember e, rêbazek çavkaniya ola Îslamê Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam e, wî dema ku qurban daye Kiriye sê beş, qurbana xwe kiriye sê beş. Li ew e aliyek wî hewceye bigihîje xezana, kesên ku debara wan nabe, dixebitin jî debara wan nabe, an jî astengdar in, an jî di warê Ked û emek da laşê wî ranagire, astengdariya wî heye yan jî xezan e. Ew e wî alî de bare wî ya ticaret nikare bike, heyî sewalwanî nikare bike, ew nikare bike xezan e. Qurban beşek jê, beşek jê, aliyek jê wê bigihîje kesên misteheqê ku zekatê dixwin, kesên xezan in. Kesên xezan in, ne dewlemend in, debara wan nabe. Salê carek du cara ya goşt tînin nava zarokê xwe ya nikarin bînin. Welatê me de jî di vî rewşa ku niha em tê de ne jî xezanî gelek kûr çiye. Aboriya welatê me gelek serûbin bûye. Ger binê sînorê feqîriyê de 30% bûn, niha hilkişiyane 60% 70%. Gelên me ketiye bin sînorê feqîriyê. Mixabin. Xwezî wer nebana. Ê ku qurbanê dixwin, goştê qurbanê ku nezir nebe. Goştê qurbanê ku nezir nebe, nezirkirî nebe, be sê beş, sê beş, beşek ji misteheqê ew ê derdorê wî, mirovên wî û cînarên wî misteheq bin, yanî xezan bin, beşek alîkî seyek diçe ji wan re. Seyek ji malbatê tê, li malbatê tê belakirin, malbata ê ku qurbanê dide û yek jî bê serûber der û cîrane tê belakirin. Xezan bî ne xezan bî hewceyê ew jî jê bixwin ku ser xwe ferz nekiribe. Îcar bizanîn ku ser xwe ferz kiribe ev heywana ha roja duyemîn. Roja duyemîn Îda Qurbanê da bê jêkirin lê ê ku nikarin goşt bînin mala xwe wê li xezana bê belakirin ev ya ferz e. Ev ya ferz e bi tenê beşek ew malbat jî nikare jê bixwe, dewlemend jî nikare jê bixwe, xwediyê qurban jî nikare jê bixwe bi tenê li misteheqa li kesên xezan tê belakirin ev ya qurbana nezirkirî hemû mezheba da bi wî awayê. Hemû mezheba da bi wî awayê. Cejna hemû temaşevanên li televizyona me pîroz dikim. Alema cîhana cîhana bawermenda misilmana cejna gişa pîroz dikim bi taybet cejna xelqê kurd ku ev axaftina ku ez xeber dim kurdiya ku ez xeber dim ji bo ku ji min fehm dikin bi taybet jî cejna wan pîroz dikim. Serkeftî bin em şer nebînin aramî, selametî, serbilindî, serfîrazî ser axa welat hemû deverên ku şer û pevçûn tê de hebe şer rabin aramî û xweşî û aşitî û serfîrazî were ser axa welatê me û hemû deverên cîhanê ku şer û pevçûn tê de hene. Selam û rêz ji temaşevanên me re.